Silav roj baş, var baş, hevan nû hêvîdar muhtev başin. Elbet rewşa me îro hinekî giran e, cuda ye. Hikûmeta AKP, MHP, Vesbê avêt ser sê şaredariyên Kurdan, Xelfetî, Mêrdîn, Batman her sê şaredarî jî hatin girtin, qeyyûm hatin tayin kirin, şaredarên wê derê jî ji wezîfê hatin girtin. Ev rewş elbet em nexerîbê vê rewşê ne. Beriyan ha jî du cara çêbibû, qeyyûm hatibûn tayin kirin. Niha rewş çi ye? Çima tam divê demê de ku basa aştiyê, basa lehevkirinê de hate kirin, AKP pêwîstî dît qeyyûman tayin bike ser şaredariyên Kurdan. Beriyan ha li Esenyurtê, li navçeyekî Stenbolê bi qasî milyon û nîv şêniyên wê hene û bajarekî yani navçeya yek ji navçeyên herî mezin Stenbolê ye. Li wê derê Ahmet Özer, Kurd e, ji Wanê ye û bi piştgiriya milletê Kurd hatibû hilbijartin. Pêşî AKP ji wê derê dest pê kir, paşê berê xwe da Kurdistanê. Xuya ye ew ê vê dagirkeriya xwe berfiretir bike. Beriya hemî desteserkirina şaredariyan jî bala we bikişînim ser êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê. Ew jî perçeyekî vê yekê ye. AKP, MHP çima tam di vê demê de pêwîstî dîtin êriş bikin ser Rojavayê Kurdistanê û êriş bikin ser şaredariyan. Ev hemî girêdayî hevin. Çima? AKP, MHP çi pêşniyazê Kurdan kir, Kurdan çima red kir û aniha AKP di kîjan pozisyonê de ye. Ev hemî niha em bidin berhev, mesele gelekî tevlî heve, hêdî em ê ji nav hev derbixin. Pêşî em biçin salekî berê, AKP, MHP bang li rayedarên KCK kirin, bang li Qandîlê kirin, çekûsilê xwedayînin werin teslîm bibin. Rayedarên KCK ev bangawazî weke teklîfeke bêexlaq pê nasê kirin, red kirin. Qismekî ji van hevdîtinan li Ewropayê hatibûn dest pê kirin, çûn û hatin çêbû. Rayedarên dewleta Tirkiye bi KCK re hevdîtin pêkanîn. Di vê naberê de rêveberên dewleta Tirkiye her wiha çûn İmraliyê jî hatin. Li hev hatin çê nebû, tenê teklîf hebû, pêşniyaz hebû, yan jî zext hebû. Tabii Kurdan pêşniyazên AKP red kirin. Di hilbijartinan de jî Kurdan terciha xwe li cem qismekî, li cem CHP kir. Weke şaredariya meziniya Stenbolê dan hilbijartin. Li hin deveran weke Esenyurtê tifaq çêkirin. Li bajarên Kurdistanê, li bajarên Bakurê Kurdistanê CHP û Dem Partî qismek biçûk ve jî di nava xwe de hin tifaq çêkirin. Ev bû sedem ku AKP, MHP di hilbijartina de têk biçe gelek şaredariyên xwe wenda kirin. Di hilbijartinên giştî de bû partiya duyemîn li temamê Tirkiye bi xêra dengê Kurdan CHP bû partiya yekem. CHP hêzû quwet girt. Partiya CHP xwe nû jî kiribû. Özgür Özel weke serok hat hilbijartin, Kılıçdaroğlu ku beriya niha pir xwe nêzê HDP nedikir, Dem Partiye nedikir. Ji serokatiyê veqetiya yan jî di encama hilbijartinê de wenda kir. Özgür Özel gencekî ciwan e, mirovê tibbî ye jî. Navbera wî Selaheddîn Demirtaşî gelekî baş e. Kurdan hinek bawerî bi gotinê wî anî ji dema ku derket ser dika siyasetê gotinên xweş bikaranî. Di vê naberê de nizam dengê min tê we nayê ez wî jî nizanim ama ji me re bêjin wextê dengê min nayê bêjin. Tamam. Ji ber ku mîkrofon mixrabe em ev bikaranî. İja CHP jî hêzû quwet girt ji dengê Kurdan, ji tifaka Kurdan. Di dawiyê de CHP bû partiya yekem. AKP, MHP ketin nava tirs, panîkê, em çawa bikin, em desthilatdariyê ji dest didin, em wenda dikin. Niha wendakirina desthilatariyekê normal cuda ye, wendakirina AKP, MHP cuda ye. Ji ber ku di 22 salan de ew qas sûçên giran kirine, eger wenda bikin desthilatariyê, ew tê wê manê ku diçin pêşberî dadgehê. Di nava sûçan de ne. Dizî heye, gendelî heye, talan heye, dagirkerî heye, kuştina mirovan heye, esrar, eroîn, firotin, hemî ev tiştên xirabî çi heye li Tirkiye di nava 22 salan de hatiye pêkanîn. Krîza aborî ya li Tirkiye, birçîbûna xelkî hemî sedem ev desthilatariya îro ya 22 salan e ku li ser desthilatariyê ye. Çi kir? Em zêde dirêj nekin çünkü daxuyaniya KCK heye nûçe hene ez ji wara pêşkêş dikim. Ez ê van meseleyên ku niha hinekî tevlî hevin ez hemî mesele tînim girê didim bi tiştekî ve. Çima
beriya 3 hefteyan 4 hefteyan hükümeta AKP MHP li ser devê Devlet Bahçeli carekê din bang li Kurdan kir, carekê din navê Abdullah Öcalan bikaranî û jê xwest were meclisê bang li hevalê xwe bike. û çima tam di vê demê de hemî gotinê xwe şûn vekişand û aliyê xwe herî tûj, aliyê xwe herî qirêj cardin nîşanê Kurdan da. Sedem çi ye? Di ku derê de Kurdan û AKP li hev nekirin. Ez behsa vê yekê bikim û gelo Kurdan meyla xwe diyar kiriye ya nekiriye. Eger Kurdan meyla xwe diyar kiriye ber bi ku derê ve diçin. Tekiliya CHP û Kurdan vê gavê çawa ye? Di pêşerojê de serkeftina wan qas mümkün e. Gelo ev ê projeyek ku hatiye çêkirin ew ê çiqas serê xwe bigire. Hem projeya AKP hem projeya Kurda. Ji ber ku gelekî proje li holê hene kîjan wê serê xwe bigire. Ez zanim niha divan saetan da pir însan di weşanên zindî de ne lêbelê ez hewl bidim meselê wekê nûçe pêşkêş nekim pişt perdê eşkere bikim. Ji ber vê yekê ez anha cih bidim du sê nûçeyên ku me ji were amade kiribûn ji bo bînim bîra hin hevalên ku niha belkî ji dervey Tirkiye li me temaşe dikin ji Rojavayê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê ku imkanê wan çê nebiye bi Tirkiye guhdarî bikin. Ji ber vê yekê dibe em hinek wan jî bifikirin. İjar hevan mı? Em bir awsa bidin ser ekranê. Niha mesele çi bû? İja rêveberên AKP jî îro derketin dibêjin hemî tiştê ku me îro pêkaniye yani tayînkirina qayyûman di çarçoveya hukûkê de ye. Rast e li gorî xwe rast fikirin ji ber ku hukûka wan wisa hatiye çêkirin. Me berê gotibû di adaleta Tirkiye'de di hukûka Tirkiye'de cihê Kurdan tune ye. Li gorî xwe dikarin Kurdan bixin min çavan jî bigirin jî ceza lê bibirin 42 sala 47 sala ceza lê însanan li Kurdan bibirin ev di hukûka wan de heye. Ji ber vê yekê pir bihêsanî dibêjin tayînkirina qayyûm di çarçoveya qanûnî de ye. Rast e qanûnê wan wisa ye wisa çêkirine ji ber ku raya me negirtin. Yani fikrê me negirtin. İja dibe heta niha jî me çi kiriye me em li gorî wî tevgeriyane yani sistema qayyûm me berê jî kiribû niha jî kirin em ê bikin jî. Mesela mêrik dibe em ê bikin ha. Yani xweşûva nade jî. İjar waliyê Mêrdînê Tuncay Akoyên li şûna Ahmet Türk hatiye tayinkirin li Mêrdînê. Hevseroka şaredariya Elihê Gulistan Sönük ji kar hatiye dûrxistin. Waliyê Elihê ê Batmanê Ekrem Cenab şûna wî hatiye wezîfedar kirin. Hevserokê şaredariya Xelfetiye Mehmed Karayılan ji kar hatiye dûrxistin. Qayyûmê Xelfetiye Hakan Başoğlu bûye qayyûm. Adaleta Türk Ahmet Türk Gulistan Sönük Mehmed Karayılan beyandametiye PKK tohmebar dike. Ahmet Türk got em ê destûr nedin ku îradiya gel were xes kirin. Yani sekinin îro edî ew li gorî xwe demê hildibijêrin. Mesela 4 November 4 mijdarê salvegera binçavkirina hevserokên HDP'ye. Selahattin Demirtaş Figen Yüksekdağ tam 4 mijdarê 2016 hatibû binçavkirin. Devleta Tirkiye bi taybetî AKP dema ku êrişekî pêktîne hem de êrişên xwe yên ser Rojavayê Kurdistanê de hem dema ku tevgerekî askerî ya dagirkiriyê din dest pê kirin rastê rojekî girîng ê dîrokî tînin. Ew adetê wan e. Mesela niha tayînkirina qayyûm jî rastê binçavkirina Selahattin Demirtaş anîne. Ev hemî bizanebûne. Mesela dema ku cezayê îdamê li Rêzdar Abdullah Öcalan birîn rastê tarîxa 29 Hezîranê ya darvekirina Şeh Seîd anîn. Ve hemî bi plan têkirin. Adetê devleta Tirkiye'ye em tenê nebêjin adetê AKP'ye. Niha hevan no. Tiştê ku ez dixwazim ji were bêjim daxuyaniya kecekî pêşî ez ji were bêjim. Wekî din Dem Partî ji xwe em zanin çi dibêje ez pir zêde dubare nakim ez naxwazim zêde wext bigirim. Dem Partî ji xwe dibêje em ê li ser piya bin veya wisa ye yani qenaeta xwe tîne ziman ez naxwazim bikevim ji ber ku me du vîdeo çêkir vê serê sibê. Özgür Özel hat Mêrdînê axaftina wî baş bû piştgiriyekî tam dide gelê Kurd. Özgür Özel ji xwe beriya niha tam di vê pêvajoyê de pir balkêş tevgeriya tê bîra we. Wextê ku Devlet Bahçeli derket basa pêvajoyekî kir Özgür Özel xweşûva neda. Got rast e ez ê heta da wî piştgirî bidime. Armanca AKP MHP ew bû ku
Kurdan bigre aliye xwe bi şeklekî bi çend gotinên nerm wan bixapîne û CHP tenê bihêle û CHP bike 4-5 perçe di nava xwe de. Bi ser neket ji ber ku Kurd nehatin xapandin, Kurdan xwest ku muxalefet wekî xwe bimîne AKP, MHP şansê xwe zû daye wenda kiriye. Kurdan baweriya xwe ya bi AKP, MHP zû da wenda kiriye ji ber vê yekê tu car bawerî bi gotinê wan nayînin. Li bendê ne we pêkanî dibêjin, we pêk neanî sozan nedin me. Êdî em têr bûne ji van sozan. Îja me gotûbû êrişên ser Rojavayê Kurdistanê perçeyekî vê yekê ne. Niha çi bû sedem ku AKP ji nişkeva piştî wan axaftinên gilover yên Tayyip Erdogan ku gotûbû milletê Kurd, milletekî leheng e, qehreman e, sed sal berê me bi hevra hevkarî kiribû, me bi hevra Cumhuriyet ava kiribû, ev gotinên berê ne ku tim rayedarên dewleta Tirkiye dema bixwazin Kurdan bixapînin, van gotinan dibêjin. Vaya normal e. Di dema Alparslan de û hezar sal berê çawa ku Tirk hatine Anadoliyê bi Kurdan re li hev kirine, Çanakkale de dîsa Kurd li wê derê hatine bikaranîn di şer de. Hem Kurd têne bikaranîn û hem jî bikaranîna Kurdan dîsa dixwazin wan bixapînin. Ya ji xwe te biriye şer, te ew bikaraniye, te daye kuştin bavûkalê me, îja kuştina bavûkalê me jî ta tînî pêşiya me dibe cardim bike, cardim bike. û tiştê ku hatiye serê milletê Kurd di van sed salên dawiyê de îjab nake em dubare bikin, îjab nake em dewleta Tirkiye teşhîr bikin. Her kes ji xwe jê zane. Di 22 salên dawiyê de jî ev dîroka dewleta Tirkiye temamî hatiye dubare kirin. Wê rojê min ji wara vîdeoyekê 16 deqe çêkiriye, kesîn temaşe nekiriye. Pêşniyaz dikim biçin temaşe bikin. Beriya hefteyekî 16 deqeda me bahs kiriye ji ber kîjan sedeman divê milletê Kurd bawerî bi gotinên Tayyip Erdogan neyîne. Di 22 salên dawiyê de Tayyip Erdogan çi anî serê Kurdan. Ev eşkere ye. Hevan no. Keneke nerazîbûn nîşanê van tayînkirina qayyûman da ye. Konseya Revebra kenekê li dijî desteserkirina şaredariyan tayînkirina qayyûman bang li gelê Kurd û muxalefeta demokratîk ya Tirkiye kir ku li dijî bêadaletiya rabin ser piyan. Wekî din daxuyaniya kecekî heye ez dixwazim bu ara parve bikim. Daxuyaniya kecekî jî gelekî girîng e. Beriya niha Duran Kalkan gotûbû ku axaftinên Özgür Özel ên li Kurdistanê balkêşin, em erênî pêşwazî dikin. Mesela bala xwe bidin van meseleyan. Tayyip Erdoğan jî axaftin kir, Özgür Özel jî. Ama keceke axaftinên Özgür Özel bêtir samîmî dît. Hem gence civane nû hatiye hilbijartin, nû hatiye serserê CHP. Dibe ku di pêşerojê de Tifaka Kurdan û CHP hinek berfireh bibe. Îdî weke dewra Kılıçdaroğlu divê CHP şermokî nebe. Baweke alenî vekirî bibêje em bi Kurdan re tifaqê dikin. Kurd perçeyekî vî welatî ne. Özgür Özel ji ber vê yekê derdikeve pêş. Özgür Özel wextê ku AKP axivî Özgür Özel jî derket ez dewletê pêşkêşî Kurdan dikim. Yani dewleta Tirkiye bila dewleta Kurdan be. Hûn çi dixwazin bikin, hûn aydê vî dewletê ne, ev dewlet jî aydê we ye. Sozekî bi vî şeklî de ye û ev soz di pratikî de çiqas tê pêkanîn ew jî meselekî din e lê divê mirov şans bide. Niha hevalên ku ji bo serxwebûna Kurdistanê dilê wan dikele ji ber van gotina kêfxweş nabin ama rastiya me ye di vê rewşê de li rojata navîn em li Tirkiye dijîn, em di çarçoveya dewletê de dijîn. Dewleta Tirkiye nasnama wan em di cêba xwe de digerînin. Bi milyonan 30 milyon Kurd li Tirkiye dijîn. Em nikarin tenê xeyalên xwe yan jî fantaziyê xwe yan jî tiştê ku em di serê xwe de derbas dikin em li ser 30 milyon însanî ferz bikin. Di vê rewşê de em mecbûrin beriya fikrê xwe ê siyasî pêk bînin di pratikê de, yani beriya
avakirna Kurdistanê ke ser bixwe azad mezin yekgurt û em mecburin demkin bejî demekî navîn bejî çareseriyekê siyasî bibînin. Dibe merov hinek tolerans nişan de, empatî bike. Ji ber vê yekê ez serbest axivim wextê ku CHP partiya yekem ya Tirkiye be plan û projeyên CHP hebe ji bo Kurdan merov dibe bibîne. Destê ku hatiye dirêjkirin dibe mirov bigire. Tu zerara wî tune ye. Mecbûr e em ittifaqê çê bikin. Mecbûr e em li hev bikin. Ji her lehev hatin, her lehevkirin, her müzakereya li ser masê ji şer çêtir e. Hevan no. Yani ev fikrê min e. Fikrê min uzanin ez xwe zû da ye wisa difikirim. Yani kesî Kurdistanekî serbixwe li ser tepsiyên naniyê pêşkişî me nekiriye û me jî ret nekiriye. Heqê milletê Kurd heye ew tu car nayê nîqaşkirin. Min beriya niha jî di vîdeoya ne gotiye hin tişt hene li ser masê tu car muzakere wan nabe ew jî mafê netewî ê milletê Kurd e. Tu car muzakere nabe, nîqaş nabe mijara referandumê jî. Ew e. Yani mîna ku tu bibêjî ew min gotibû. Mîna ku tu bibêjî heqê heso ê xwarinê heye tu ne ye. Tu nikarî vîya muzakere bikî. Heqê wî elbet heye. Tu nikarî bixî mijara referandumê jî, tu nikarî nîqaş bikî. Ew heqê wî heye. Milletê Kurd jî weke netew hemî mafê xwe ê netewî bikartîne ji kesekî jî destûr nagire. Ama merûvan mafa divê karibe bi şiklekî bixebin garantiya qanûnî li Tirkiye. Beriya ku netewên wek bî me qebûl bike. Daxuyaniyê kecekî ez ji were bixwînim hevanno. Ne dirêj e. Daxuyanî hevserokatiya Konseya Revebera kecekî bi vî rengî ye. Vê sibê desthilatariya AKP, MHP ya faşîst qeyyûm tayinê şaredariyên Eleh, Mêrdîn û Xelfetiyê kir. Carekê din îradeya gel desteser kir. İradeya gelê Kurd îpotek kiriye. Di qonaxekê ku li Tirkiye çareserî pêvajiyekê nû tê nîqaşkirin, car din desteserkirina îradeya gel nîşan daye. Di rastiyê de tu niyeta çareseriyê tune ye. Tam berovajî zihniyet siyaseta qirker dewam dike. Êdî bi eşkerê diyar bûye ku tiştên bi gotin têne gotin, bi pratikî têne kirin, berova jî hebûdine. Ev jî nîşan dide ku tiştên têne gotin bi temamî bi armanca xapandinê ye. Desthilatariya AKP, MHP ne xwedî niyetekî aştî, xuşk û biratî û çareseriyê ye. Ne jî planekî wî ye wiha heye. Tam berova jî xwedî zihniyet, xwedî siyaseteke ku aştî, xuşk û biratî û çareseriyê tune dike. Yek plana wî heye, ew jî plana têkbirinê, plana tasfiye û qirkirinê ye. Car din desteserkirina îradeya gelê Kurd niyeta rast ya desthilatariya AKP, MHP plana wî deşifre kiriye. Lewma divê tu kes bawerî bi gotinên desthilatariya AKP, MHP neyîne. Di zihniyeta AKP, MHP de aştî, demokrasî, çareserkirina pirsgirêkan û naskirina îradeyê tune ye. Zihniyeta vê desthilatariyê bi temamî antîdemokratîk e. Nijadperest, faşîst, qirker, xespkar e. Hemî gotinê wî jî di çarçoveya şerê taybet tene, bi armanca xapandinê ye. Bi rêbazên şerê taybet hewl dide hişê civakê tek bibe, civakê bixapîne, civakê teslîm bigire. Gotinên ku ev demeke dibêjin jî bi vê armancê bûn. Divê gelê Kurd hemû rabe ser piyan. Xwedî li îradeya xwe derkeve. Divê bi tu away vê rewşê qebûl neke. Yekser nerazîbûna xwe nîşan bide. Divê heta desthilatarî bi paş ve gav navêje, şaredariyan şûn ve teslîm neke, îpoteka li ser îradeyê nê rakirin, şaredarî ji gel ra nê dayîn, divê gelê Kurd nesekine tim li ser piyan be. Yên ku têne kirin bi qasî ku xesp qirkirinê di heman demê de binpêkirineke demokrasî û hukûqê ye jî. Tekoşîna li hemberî van polîtîkayên antîdemokratîk, qirker û talanker sedemê sereke demokrasiyê ye. Banga me ya ji bo gelê me ew e. Bila xwedî li rûmeta xwe derkevin. Bila xwedî li azadiya xwe, îradeya xwe derkevin. Divê gelê me heta ku ev xesp li holê rabe, çalakiyên xwe tim bidomîne. Em bang li civaka Tirkiyê jî dikin.
بانگ لهزین دموکراسی ین ترکیه دکن کو بلا به تواهی پشتوانی گلی کرد بکن خودی درکتنا لاراده گلی کرد و داخوازین جیانه که آزاد و دموکراتیک تیواته خودی درکتنا دموکراتیک بونا ترکیه جی هر darbe کو لاراده گلی کرد تخستن تیواته darbe لدیجی دموکراتیک بونا ترکیه جی دست سرکرنا شاردارین مردین باتمان خلفتی جی darbe که ده همان دمیده darbe که لدیجی دموکراسی ترکیه darbe که لدیجی پک و جیانه ev darbe de aynı demede le demokrasiya le Türkiye u iradiya jiyana behevra jî eşkereye ku de selatariya AKP MHP ya faşist ve nesekne hem li Kurdistanê hem jî li Tirkiye de serkirina îradeya civakê ve devam bike destpêkê şaredariya Esenyurtê niha jî şaredariyên Merdîn Batman û Xelfetê de serkirin ev yek nîşan dide ve tim devam bike di demên pêşme ji ber vê jî دوی گلی ما لهمبر وی فاشیزم لهمبر وی تالان و دست سرکرن و خرکرنه به هفره لبرخوا بده حتی کو اراده حتیه دست سرکرن جشون و نی بدست خستن دوی گلی ما تم دنوا چالاکیان دبه ev daxuyaniye kecekî hevano beli Meha biçen gotinan ez meselê ji wara şîrove bikim ji daxuyaniyê jî diyar dibe ku beriya me hekî dema ku Dewlet Bahçelî bang li Kurdan kir ku werin teslîm bibin dev ji dawa xwe berdin Kurdan ev yek hêjî weke teklîfeke bêexlaq dibînin û li dij derketin çalakiya ku li Enqereyê li hember Tûsaşê hate kirin jî perçiyekî vê dij derketinê bû yanî em bangên we yên teslîbûnê red dikin em çil sal e li serî çiyene ji bo dawa Kurd û Kurdistanê ji bo parastina mafê netewiyê Kurdan em li serî çiyene em şer dikin em tê dikoşin dawa me li her çar perçeyên Kurdistanê yeke bi aynî armancî ye Kurd bi vî şeklî tevdigerin yani bersiva Kurdan ya ji bo AKP ev e bi tu şiklekî bila hêzek dagirker banga teslîmbûnê li beneke ev teklîfên bêexlaq tu car ji me re neyîne û red kirin çalakiya li hember Tûsaşê jî di vê çarçovê de bû yani bersiv bû ha rastê rojekî girîng hat ev vedî tesadüf e mesela tam roja ku Rêzdar Öcalan li İmraliyê bi Ömer Öcalan re hevdîtin pêk dihanî bi qasê saet û nîv dewam kiriye bawer dikim hêjî naveroka vê diyalogê vê hevdîtinê nehatiye eşkerekirin ji raya giştî re tam rastê wê rojê hat belkî ew hinekî sîxist ser vê daxuyaniyê ev ne baş bû ama wekî din mafê Kurdan ê rewa ye ku bikaribin li hember navendekî dronan bersiva xwe bidin çünkü ew dronên ku li vê navendê têne çêkirin temîrkirin Kurdistanê serûbin kirine Rojavayê Kurdistanê serûbin kirine her roj çiyayên Kurdistanê heremên parastinên medyê didin ber bombeyan ev dronên ku ji Tûsaşê derdikevin şahsiyetên Kurdan bombe dikin suîqastan pêk tînin li hemberî wan li başûrê Kurdistanê ji xwe hûn zanin li Şengalê li Maxmûrê li Rojavayê Kurdistanê hem suîqastan pêk tînin û hem jî rast heremê didin ber bombeyan ji ber vê yekî mafê rewa ê milletê Kurd e ku navendekî wisa navenda şer ji xwe re bikin hedef baş e niha piştî vê teklîfa AKP MHP aliyê Kurdan xwest elbet fikra CHP jî bigire CHP erênî tevdigere hemî rayedarên CHP erênî tevdigerin li hember daxwazên Kurdan pêşniyazên Kurdan dixwazin bi Kurdan re tifaqê çê bikin yek ji van karakterên ku bi Kurdan re ketiye nava tekiliyê ka em çawa bikin em çawa tifaqekî siyasî pêk bînin Kurd tenê şerê çekverî nameşînin pir milên Kurdan hene aliyê siyasî ê Kurdan hene aliyê Ewropayê Kurdan hene ne tenê hêzên çekdarî ne ê Kurdan Ahmet Özer din çarçoveya qanûnan de li ser navê CHP dibe ku bi Kurdan re
هفديتن بيكاني به جبو اتفاقك محتمل يعني جبو اتفاق بري كده هالبجارتنا دا بيكات باشه AKP ديت ku Kurt nayê xapandin Kurt berê xwe nadin wî çi kir pêşî êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir û bi zorê bi êrişan bi faşîzma xwest Kurdan bitirsîne û ber bê xwe vebikişîne. Ama nebû. Kurdan serî netewand, Kurdan daxwazên AKP MHP red kir ji ber ku Kurd zanin AKP di îxtidarê de westiyaye, têk çûye, ketiye nava gelekî sûçan. د آبوریه د خو اثبات نکر ملت خو فقیر فقرا هشت آبوریه ترکیه ج شر را وقتاند ارش سر کردان کرد 22 سالانده پشتی وی ساعته امکانه کو ملت کرد رابع جاردن با AKP ربی که بنا اتفاق تونیه او دری حد گرتن او دوسیا قپات بو شو او AKP کو سلحدین دمیرتاش فیگن yüksek dağ و 30,000 هوالیوی ایکوج دعوا کرد و کردستان گرتینه سربست بر نده وانا د زندان ده بهله کردین لدر و امکانه کو به دسلاتاری را له بکن تونه AKP افهم کر AKP دما کو افهم کر ایدی گو تمام کرد ناین سر ختامن کرد نخابن ایدی تسلی AKP کر چکر دیسا ایرشی سر Rojavayê Kurdistanê kir. Niha hewlde de derdorên faşîst bigire kileka xwe. Ên nêzê MHP. Wana bigire kileka xwe ji ber vê yekê zare zara wî ye bang dike dibêje em tifaqa hundirîn çê bikin ji derve ve êriştên ser me plan û projeyên İsraîlê perşekirina Tirkî heye werin ev bang li faşîstên Tirk dike. Li dora xwe dixwaze kom bike. Ama divê navberê de tekiliya CHP û Dem Partî jî dewam dike. Ez nebêjim Dem Partî, tekiliya CHP û Kurdan berdewam dike ka ew heta kuderê dişe. Di vê çarçovede Özgür Özel, serokê CHP çû cem Selaheddin Demirtaş, Selçuk Mızraklı hevdîtinekî erênî pêk hat. Tifaqekî heye. Birayedarên Dem Partî re tekiliya CHP gelekî baş xuya dike. Yani di astiyekî hurmetê de ye qet nebe. Hürmet nişanı hevu dudun. Li hin deran wekî Esenyurtê tifaka wan bi ser ket. Li Antalya, Mersin, li gelek bajaran tifaka wan, li Adıyamanê, Samsurê tifaka wan bi ser ket. Ev baş e. Hevan no. Tiştek ku ez dixwazim bibêjim, îdî ji vê saetê şûn ve dosyaya pêvajoya lehevkirinê, pêvajoya aştiyê ya di navbera AKP Kurdan de ji bîr bikin. Çû ew dewr derbas bû. Ji Îropê ve êdî berê xwe bidin Tifaqa Kurdan û CHP. CHP partiya yekem e. Eger bi fitne û fesadî, bi komployên nû, eger AKP CHP perçe neke, bi rêya hin faşîstên di nava CHP de, eger CHP perçe neke, bi vî şeklî cesareta ku niha çêbîye di nava CHP de hin aliyên hevbeş ên Kurdan û CHP heye ew jî sekülerizm e, demokrasî ye, wekheviya jin û mêr e, hin aliyên em bêjin mirovên nûjen ên di nava CHP û Kurdan de hene ku ew dikarin li ser van aliyên hevbeş tifaqê çêbikin. Ama ê Kurdan bi AKP re tut tiştekî tineye. AKP zihniyeta birayên Müslümane, zihniyeta Daişê ye. İmkana ku Kurd bi AKP û MHP re lehev bikin tuneye. Hem ji aliyê mantıqa olî ve yani em nikarin bibin wekî AKP ji ber ku ew baweriya wan da kuştina insanan heye. Daişê ye. Yani ew dînê ku Daeş baweriya xwe pêtîne imkana wî tuneye Kurd pê bawer bikin. Çünkü di wî olê de qetla Kurdan helal e. Ne mümkün e. Di mesela ideolojik de dîsa bi aynî awayê. Niha dosyaya lehevkirina bi AKP MHP re bidawî biye, Kurd êdî niha
deriye xacı CHP ra vekirne weke partiya yekemiye Türkiye'ye em binêrin em hêvî dikin ku CHP qet nebe vî şansê ku Kurdan dayê ji dest nede. Ha di demên pêşme de rojhilata navîn diguhere şer û pevçûnên di navbera İsraîl û Îranê de pêş dikevin şert û şûr diguherin Kurd li gorî şertên nû pozisyona xwe elbet diguherîn. Kes ne hewcê dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye em nas dikin, îjab nake em teşhîr jî bikin. Eger CHP baqil tev bigere, dikare bi vê tifaqa nû a bi Kurdan re weke partiya yekem hikûmetê bi dest bixe, hilbijartina pêk bîne. Hilbijartinên pêşwext bejîya dema xwe de bin, ne mesele ye. Yani salekî du sal merûv dikare îdare bike, merûv wê wan salan dikare zêdetir binirxîne ji bo xwe zêdetir qewî bike li ser piyan bigire. Îja fikra min ev e hevano ka ez binêrim ev çi ye. Ev Batman e. Tamam. Li Batmanê bi qasî 6 kes hatin binçavkirin. Anha li Mêrdînê li Xelfetiyê dengî ez bibirim ji bo dengî netin lêr nebe. Baş e bila dengî me tev lê hev nebe. Anha di vê rewşê de li Batmanê li Xelfetiyê li Mêrdînê bi hezaran însan rabûne ser piyan ew ê şeva xwe li derve derbas bikin. Dem Partî ve civîna koma xwe al meclîsê pêk neyne. Ew ê civîna koma partiya xwe li Mêrdînê sibê pêk bîne. Rayedarên CHP wê tim piştgirî bidin Dem Partiyê, tim li wê derê bibin. Ev tifaqa CHP û Dem Partiyê giring bigirin. Heta niha şermokî tev digeriyan. Ya Kılıçdaroğlu weke Kurdekî Elewî di dema serokatiya CHP'de bi faşîstan re tifaq çêkir. Meyla xwe nedda ser Kurdan. Yek ji kesên ku îmzê avid binê girtina Selhedîn Demirtaş dîsa Kılıçdaroğlu bi xwe bû. Pir ecêb in ama CHP soz daye Kurda ku ew ê xwe nû bike, ew ê xwe di ber çavara derbas bike. Weke dewra Kılıçdaroğlu tev negere, samîmî be, dürüst be. Rayedarên Kurdan, rayedarên siyasiyên Kurdan dibêjin CHP heta vê gavê sozê ku daye bi cîhanî samîmî dürüst xuya dike. Êdî ez li fikrê wê jî guderî dikim. Ez aniha li peyamê we binêrim ka hûn çi difikirin. Yani ez bi gotinekî tehemî tiştê ku min gotine ez ji we re bêjim. Yani ji vir û pê ve bila tu kesekî nê ji me re behsa pêvajoya aştiyê neke. Ew xilas. Ne dest pê kiribû û ne jî xilas dibe. Ama tiştekî wisa tune li ortê. AKP, MHP şansê xwe beriya salan wenda kirin. Êdî çû. Bibin zêr jî êdî çû. Niha dibe merûv wextê ku dibe merûv zanibe hem dewran qapat bike. Bigire, serê wan bigire, êdî li pişt xwe bihêle, venegere. AKP, MHP ji bîr bikin. Tu xêra wan ji me re nabe. Ji me re naye. Tune yani. Aniha ez êdî berê xwe didim we li peyamê we dinêrim ê herî mühim hûnin hebûna we ye. Hevanno, hebûna we pir mühîm e. Mikrofona min ji ber ku xirabe ye min ev tev xistiye êdî kalîta deng çawa ye ez ê pişt re lê binêrim. Anka dağı tu tevlî min dibî bawer dikim gotinê min yani tiştê ku ez dibêjim gotinê te ne jî. Ne wisa? Yani sedemê qeyyûma li Esenyurtê hûn zanibin ku Ahmet Özer
di dema xwe de anha jî berê ku were girtin weke şexsiyetek doktor, profesör, însanekî li ser hişê xwe ji siyasetê fehm dike. Ez nebêjim ji siyasetê fehm dike ji ber ku tecrüba wî ya siyasî pir tune be jî weke mirovekî aqilmend dikarî bû di navbera CHP û Dem Partiyê de dayîn û stendin çêbikira ji lewma bû hedefa AKP. Yê ku hinek bibû weke çîmento di navbera CHP û Dem Partiyê de Ahmet Özer bû. Ji ber vê yekî bû hedef. û kesê din jî hene, niha şexsiyetê din jî hene, dibe ew jî baldar bin, nebin hedef. Mehmet Kocaman tu dibêjî çi? Tu dibêjî te qet aqil negirtiye gelo CHP AKP qet firq heye. Na. Niha ji bo me rast dibêjî esas dewleta Tirk wextê ku em dewleta Tirk bide berçavê xwe tu firq tune ye. Rast e. Dewleta Tirk ji Kurdan hez nake, dewleta Tirk Kurdan inkar dike. Vî aliyê de Mehmet Kocaman tu rast dibêjî. Lê carnan em mecbûrin. Mecburiyet zanî çi ye? Mecburiyet carnan merov mecbûr dimîne ji tecavuzkaran tecavuzkarekî hilbijêre. Zehmet e. Heta neyê serê mirov merov nizane. Zor e. Yani rewşa îro ya Kurdan ji tecavuzkaran tecavuzkarekî hildibijêrî mecbûrî. Çünkü çare te tune ye. Çünkü te dema xwe de te serî hil nedaye, dema xwe de te yeketiya xwe çê nekiriye, dema xwe de te menfaetê xwe fikirî, te dewleta Kurdistanê ava nekiriye, sal bûye 2024 tu ketî bin hukmê dewleta Tirkiyê, niha tu mecbûrî ji wan tecavuzkaran yekî ji xwe re hilbijêrî. Îdî maye ser kêfa te Mehmet Kocaman. Tu bixwazî tecavuzkarê AKP ji hal dibijî, tu bixwazî MHP hilbijêre, tu bixwazî CHP. Destê te de ye. Em ana tecavuzkarê CHP hildibijêrin kêko. Fehm kir? Yani ez duê qenaetê de me. Yani ez zanim mesele çi ye. Ez dewleta Tirkiye em nas dikin yani. Kesî xwe pêşkêşê dewleta Tirkiye nekiriye. Ama dewleta Tirkiye em zerd kirine. Xelas. Bibore yani rewşe ev e. Çi bikin? Yani her tiştek ku vê derê dibêjin bibêjin ez datînim ser ekranê. Qet ême xema min ne yani. Ez ji ti tiştekî jî ez amade me bersi bidim her jûre pirsan jî. Ya ême rastiya me ev e. Xwazî slogan, dua bikare bana pêk bihatana. Xwazî dema me got bijî Kurdistan, Kurdistan jiya ba. Xwazî me wextê dua bikire me bigota ey Xwedê ji me re Kurdistanekî bişîne, van sînoran rake û biba. Ama nabe. Ne bi duayan dibe û ne bi sloganan dibe. Ji ber vê yekê slogana hez nakim. Min ji sala nod û hefta vir ve dev ji slogana berdaye. Slogan navêjim. Çünkü ez zanim rastî îfade nake. Agrê zilan e. Îjar ya esas mirov bawerî bi hêza xwe bîne, mirov li benda konjonktûra siyasî be. Guherîn çêbû bû. Me ez tim dibêjim binêrin. Di dema Sovyetan de Ermenistan nizanî bû ku rojekî ser bixwe dibe. Ama Gorbaçev hat qirar da ku yeketiya Sovyetan belav dike û roja din Ermenî şiyar bûn ku Ermenistan heye. Carnan şert û şurt çê dibin firsend dikeve destê însanan, firsend dikeve destê milletan bikaribin ji xwe re li gorî xwe jiyanekî biafirînin. Tu dehatiyê çawa zanî?
دهاتی زانی یعنی تو پیشاروجی زانی یعنی نتوه پرستی حسانه نها از آنها بخوازم از د 5 دقیقه کرم هستی وی نتوه پرستی راکم سر پیا از دکارم و گشکم از دکارم گوتنن هری سلوگانیک این نتوه پرستی و نجات پرستی و نزانم چک پرستی جواره بیجم اما نخوازم یک نتوه پرستی نه فکرمنه تو نتوه کی سر نتوه کی دن را ننه تو انسانه کی د سر انسانه کی دن را ننه همین نتوه وکهون حقیوان وکهوه همی انسان جی بقاسی هفودو بقیمتن حقیوان لهمبر قانون وکهوه از جبرویه کی دبیجم د مثلا بهمبر قانون حق ملتان و حق شخصان وکهوه باوی که منطقی تو وقت حقی خواب پاریزی تو بهز بی زانا بی تو حقی خواه سر خلکی دا بر ندی حقی خلکی جی نخوی تو دکاری آزاد بی اما بسلوگانا ناوه از بیجی از نتوه پرستم از نتوه پرورم ولد پاریزم اما هر ایش خورا ترکی و شانا خواب کی معنا گوتنه تتنه الجمن هری ترکی چیروکا منوسینی ترکی ادبیات بکی وری مرابیجی از کورت ملیت چسیمن زنم چمه معنا گوتنه تلجمن تونه هرش خورا مالا خرازه گوتنه خو نفروشه من herkes بلا حدی خزانه به حقیقتا به ترکی و نچن پروپاگاندا سرخوبونا کردستانه نکن جمره به ترکی ننویسینن به ترکی جمره باسا دولمندی ادبیات کردی نکن عیبه به زمان ترکی بلا کس جمره باسا دولمندی کردی نکن از هرس نابم یا نورمال از انسان پر آرامم از هرس نابم از دنگ خسر کسی را بلا ناکم باشه هوان از خاطر جواب بخوازم بس اد بیشم کاس ها دقیقی نچن اجبارت چه بیشم جان از تامج بیرتکم از بچم نوچین دقیقه داوی بنیرم دنگی میجی کت شخواه نوچین دقیقه داوی بنیرم باشه قایم و تجاری لکردستان بسر نکی بده بجه تونجر باکرهان yani nizam uçudu fikrin ya ha denk şu tkam egwaz henek mesajı ve bukunim waj nehişt hûn ketin haberê hûn min provoke dikin hûn me hêrs dikin ka kî helvêderê heval eger ka Erdal çi dibêje şert ev rast dibêjî rast heval mesela şêr tu jî rast dibêjî Serokê CHP hatiye Mêrdînê baş e ma em ji Mêrk re bêjin here mala xwe Mêrk hatiye piştgirî bide me rast e çiya agirî tu jî rast dibêjî deqekî Mamoste tu jî rast dibêjî çiya agirî yê ku heta niha AKP li ser desthilatdariyê hiştiye CHP ye ew jî rast e Şivan Alî slogan karê bêkar ye rast dibêjî slogan ne karê me ye
ئێمە مەجبورن ڕاستی ji miletê xwe re bêjin rastî ev e niha tiştê ku min îro ji we re gotin Tifaqa Kurdan bi CHP re dosyaya Kurd û AKP'yê dî hat girtin êdî guh nedinê veya ne tenê fikrê min e hevano ev rastiya me ye ez mecburim ji we re bibêjim li gorî wî tedbîrê xwe bigirin tedbîrê xwe li gorî wî bigirin Silav ji te re jî Mamoste Salih Filîzcan ya vê kanala me hinekî pêş xin ji kerema xwe re hevalê ku nebûne abone bibin abone hûn zane ez her roj ji we re van tiştan nabêjim ama wextê ku meriv dibîne ku hêjmara aboneya rojê sed kes zêde dibin pir xweş e kêfa mirovan tê meriv ceseret digire meriv hêz digire ku ji we re xizmetê bike carinan ez diçim seyahetê diçim karê xwe rojnamegerî li deverekî din dikim di şertên pir zehmet de di çarçoveyekî pir kin de ji we re bername çê dikim hemî ji bo heqeten hem dixwazim hûn agahdar bibin vê derê de û hem jî dixwazim ev kanala me jê yani kêm nemîne û tim di nava hereketê de be muhîm e wekî din ez kî ji hevalî parve bikim kevok bîst heye em pala xwe nadin tu kesekî erê na yani em pala xwe nadin tu kesekî tenê canan tifaq lazim e di siyasetê de tifaq mecbûrî ye jî ama tifaqa nava Kurdan baş e tifaqa nava Kurdan jî divê em pêş bikin Galatasaray tu memnûnî te ew qasa heftê û heft alê xwe Tirk te aniye vê derê pêşiya nîşanê me dî tu pir memnûnî pir kêfa te hat aniha ala te li ser şaredariya Mêrdînê ye we destaniye ser şaredariyên Kurdan pir kêfa te hat Galatasaray tu ji min fehm nakî kî tu ji min fehm nakî ji te re çi dibêjim çunkî tu cahîlî çunkî tu hirmeta we ji miletê Kurd re çê nebiye heta niha tu ca neketine nava zehmetî û bibêjin rojbaş ji Kurdekî re yani mêjiyê we aqlê we têr nake çunkî we para xwe negirtiye ji medeniyetê di nava ew qasa Kurdan de derd û kulê me heye îrada milletê Kurd hatiye desteserkirin tu radibî ala xwe di çavê me re dikî kî ji ala te re çi gotiye kî hatiye li Enqerê ala te girtiye ê ku ala te bikartînin di karên qirêj de AKP MHP ye zora te li wan nabe tu tê ala xwe di çavê me re dikî xwelî serin xwelî serin de hatî yani hevamno ev însanên weke Galatasarayê tiştê wisa wana ji me re bêjin ji bo em blokê bikin wana yani wana însanên xêrnexwazin wana însanên xirab in niyetê wan xirab in wana tirk in yani ez bawer nakim Kurdekî rabe ala tirka bi me re parve bike hevamno ez dibêjim ew qas xatir ji we bixwazim ez car din herim jêr li ser YouTubeê li ser TikTokê yani li ser TikTokê û li ser Facebookê em bi hev re çêkin tu dibêjî yani ev jî pêşniyazek e merov dikare bike ez ê ser bifikirim TikTokê ez dikarim vekim rast e ez ê di weşanê xwe pêş me de ez ê TikTokê jî tim vekim û ez ê ji wan re bêjim rast dibêjî çunkî TikTokê heval pir li me gudarî dikim TikTokê de vîdeoyekî parve dikim ê wan pir zêde diçe dê hezarî sed hezarî ez fehm nakim çima TikTokê de ew qas eleqe heye
دچه حتی 100,000 پر بهسانی اما یوتیوب دا جبو مرو 100,000 ببینه دبی پر وقت در باس به یعنی مجاره کی پر بالکش به ته چی گود نامه خدا میمو جان پیامی و پر خوشین هوانو مالوی آوام و هر هبن از لسیته کی جدنیرم لمال پرکی و پاشه اگر تشتکی دقت داوی تونه به Parti Sosyalist Kurdistan Bakurê Kurdistanê ew jî li dijî qayûman derketiye xweş e. Yani Partiyên Kurdistanî li dijî qayûman derdikevin. Raportörê Tirkiyeyê Ewropayê ka em binêrin çi dibêje hevanno. Kaz li we binêrim neçin ez ji we re hinek nûçeyên dîplomatîk bixwînim. Parlamentoya Avrupa'ya raportörê Türkiye Şançes Amor bertek nişanek qayyum da got êrî şekele dijî demokrasiyê ye. Nacho Sanchez Amor de peyama xwe de wiha dibêje niha dor hatiye Mêrdînê, Elihê, Xelfetiyê ku Dem Partiyê di hilbijartinên dawî de rêvebiriyên van deran bi firqekî mezin bi dest xistibûn îddia çi dibin bila bibin. Ev sîstema qayyûman êrişekî eşkere ya hikûmeta Tirkiye li dijî demokrasiyê ye. Xezkirina îradiya gel e. Divê Yekîtiya Ewropayê bersivekê pir zelal bide. Ev daxuyanî Yekîtiya Ewropayê gelekî baş e. Heta niha ji başûrê Kurdistanê me tiştekî nebîstiye. Partiya Welatparêzên Kurdistanê tayînkirina qayyûman biryareke siyasî ye bi temamî li dij derdikeve. Wekî din em binêrin kî çi gotiye. Bülent Arınç tiştekî dibêje. Bülent Arınç çi dibêje? Serokê Berê Parlamentoya Tirkiye û yek ji aktörên herî giringî pêvajoyên çareseriyê yên Berê bi taybetî sala 2013-2015 Bülent Arınç dibêje dema min gotina Bahçeli ya bila Öcalan derkeve tejî trabe bila were li meclîsê biaxife bîst min destpêkê bawer nekir. Min dawiyê ji şêwirmendê xwe re telefon kir min ji wan pirsî bi rastî jî ev gotinên Bahçelî ne gotin erê ev gotinê wî ne. Min tiştê wisa jî hêvî nedikir her roj digot bila weregirtin ev partî bila ev weregirtin bila filan kes weregirtin bila nizam çi bibe divê min tiştê wisa jê dibîst yani tiştên herî tûj min jê dibîstin ew kesekî wisa bû da atmosferekê wisa de herkes matmayî me bi banga xwe ya ji bo Öcalan dibêje Devlet Bahçelî. Divê ez fikirîm eger pêvajoyeke nû dest pê bike bi vîya wayî divê pirsgirêka Tirkiye ya qedîm divê meseleya Kurd wê çareser bibe. Ji ber vê yekê divê eger Bülent Arınç gotinê wî giring in û zanin yek ji aktörên giringî AKP ye. Dibe eger afiyekî giştî hebe em dikarin bibînin bêka çi dibe bê afiyekî ne mümkün e Öcalan were meclîsê. Yani berê ku dibe hûn bang li Abdullah Öcalan bikin bînin meclîsê bidin axiftin dibe hûn jalî qanûnî ve mecbûrin afiyekê giştî derbixin ku hemû kesên din ew jî serbest werin berdan Öcalan jî were berdan ku paşê were meclîsê axaftina xwe bike. Heta ku afiyekê giştî pêk ne
ne rastek ku dibe hûn Abdullah Öcalan bînin meclisê. Yani afya giştî elbet gotina afû ez hez nakim serbestiya giştî gereçebe serbestî. Yani her insanê ku ji doza Kurdî hatibin girtin serbest werin berdan. Ev bi vî şeklî me daxuyaniya Bülent Arıçî xwend. Li Batmanê niha rewş divê saetê de gelekî giran e. Divê saetê de anha ez dîmin nîşanê we nadim ama bi zanibin li her derê Bakurê Kurdistaniye niha serhildan heye. Ez bawer dikim şansekî mezin li hilpêşiya Kurdan e ka bi serhildana xwe, bi raperîna xwe karibin şaredariyê xwe ji nû ve bigirin ya nikarin. Eger bikaribin sedî sed serkeftina siyasî ya Kurdan e eger bikaribin. Ev şans nehatiye belingê Kurda bi mücadeleya gel dikarin qezencên mezin ên siyasî bi dest bixin. Hevan no xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad bi roj bi hêviya Kurdistanekî jî azad çi dikin bikin bila bedê û be.